Selamu aleykum. Xelekê borî de me da xuyakirin çawa Adem ji cinetê peya bû hate erdê û çawa kurê wî Qabîl Habîl kuşt û dûv re kurekî dî jî jê re çêbû navê wî Şîth bû û neviyek ji neviyê Şîth navê wî Nûh bû, sê zarokê wî hebûn, Sam û Ham û Yafith û yê çarê Kenan di avê de fetisî piştî ew tofan çêbûyî û ji zarokê Sam me di xeleka borî de got yek hebû navê wî Êrim bû, ew Êrim vêca zarokê wî hebûn, zarokek ji wan navê wî Elûs bû û me da xuyakirin ji wî Elûsî zarokek çêbû navê wî Ad bû û miletê wî hebû û ew milet vêca me da xuyakirin çawa pêxember Hûd Rebbil Alemîn ser wa derê kir û û çawa li wa hate xezebê jî. Kurekî dî jî yê Êrim hebû. Êrim kurê Sam e. Kurekî wî dî jî hebû. Birayê Ûs bû. Vêca neviyên wî Semûd hebû. Kurekî wî hebû navê wî Semûd bû. Yanî kurmamê kurmamê hev in ew û Ad. Ew ê ku hatîn Rebê Alemî li hatî xezebê. Semûd bû. Ew ne ne li binî bûn ew li banî bûn. Li bakurê Erebistanê bûn şibeh Cezîre el Erebiyê. Yanî cihê wê niha Tebûk e. Nêzîkî Tebûk e. Niha vî wextî de navê wê Medain Salih e. Û ew der cihê ku lê rûniştî navê wê El Hicr bû. Ew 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 parçe navê wê El Hicr e. Miletê wê miletê Semûd miletekî bilind bûn. Yanî gelekî dirêj bûn û emrê wan jî gelekî dirêj bûn. Yanî bi sedê sala emr dikirin. Ji ber wî wexta ku xanî çêdikirin destpêkê xanî xwe bi depa çêdikirin. Ê dîtin dep xira dibe, bihên pê dikeve, dişkê dikeve, xanî wa diketin û hê ew li ser xwe rabû çi kirin? Hingî qeweta wa hebû û hêza wa hebû. Di çiya de xanî çêdikirin. Çiya dixepartin, neqandin û dikolan û xanî jê çêdikirin û mezel jê çêdikirin û ode çêdikirin û jiyana xwe wê derbas dikirin. Û welatê xwe xistibûne cinetek ji hemû aliya ve. Çi tişta xweş heyî Xwedê dabû wan. Çi tişta heyî dabû wan. Û xwe didîtin ser mileta û avayî dikirin û hemû tişt kirin. Hin bi hin, hin bi hin dest pê kirin bawerî nema bi Xwedê anîn, bawerî bi kevirat anîn, esnama yanî. Xwedê pêxemberek li ser wa derê kir, navê wî Salih. Salih ji wa ye, yanî mirovê wa ye, kurmamê wa ye, gundiyê wa ye. Salih bi ser wa derê kir ji ber ku herê wa bidê xuyakirin çi çêbûye dinyayê de û îstixfara xwe bînin û vegerine Xwedayê xwe in Xweda yek e û tu Xwedayê dî nîn in. Ev kevirê ku hûn jê re diçine mêjê, hûn hêviyê xwe û tiştê xwe û gaziyê xwe jê re dikin, ti ti tiştekî ji we re nakin. Xweda ki tenê heye, navê wî Allah e, divê hûn herin îstixfara xwe jê bînin û hûn îbadeta wî bikin. Miletê Ad ew ê ku Rebbil Alemîn li wan hatî xezebê ew jî me got kurmamê wan e, ne gelkî bi dûrî wa bûn ji aliyê wext ve. Yanî şolê 100 heta 200 salî di neqeba wa de ye yanî di navbera wa de ye. Yanî çîroka wa dizanin, xweşik zanin çi bi wa re çêbûye. واذكروا واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. Bes wilo jî dîsa heval ji Xweda re çêdikirin. Salih çû nêv wî miletî, gote wa ku were ser rêya rast, Xweda wê we li we werê xezebê, qey çîrokê kevin nayêne bîra we, îstixfara xwe bikin. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب إن ربي قريب مجيب وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله فاتقوا الله وأطيعون. Gotinê te ku me ev hêvî ji te nedikir. Ku me ev hêvî ji te nedikir. Yanî me rojekî digo tê bibê yekî mezin ji me, tê bibê tê bibê ser bêje yanî girgirekî ji me, serokekî me, me bi wê nêrînê li te dimeyzand. Ji ber ku Salih yekî gelkî baş bû. Yanî di nêv wî miletî de her kesî digot ku ev ê ha gelekî baş e û gelekî taze ye û pesnî wî didan bi qencî. Lê vêca Xuda çû wilê gote wa û gote wa dev ji va kevira berdên û bes bawerî bi va kevira bînin gotinê ku ku me ev hêvî ji te nedikir. Yanî me çavekê dîl te dinerî û tu niha hatî dibêjê dev ji va va îlaha berdin wa gotin tu ev xwedayê me ne ji xwe. Me digot em ê rojekî te bixine serokekî xwe jî bes te te tu çavê me ketî. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Salih gote wa got ez tişkî ji xwe nabêjim. Got meyzîne. Tişta Rebbil Alemîn, Rebbê Alemê ji min re gotiye ez hatim ji we re dibêjim ez pêxemberî wî me. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. Weke hemû mileta me dît çawa destpêkê yê yê kêm di mileta de destpêkê bawerî bi wa pêxembera tanîn. Miletê Salih jî destpêkê yê gulê belengaz û bêpere û feqîr wa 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 destpêkê bawerî bi Salih anî. Û piştî ku vêca vî miletê dît Salih çi dibêje dev Salih berdan çûn cem çem wa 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 kesê feqîr yê ku bawerî bi bi pêxemberiya Salih anîn. Çûne cem wa bi wa dewilê qeherîn û dengê xwe li wa kirin û ew tirsandin û got me hê bawerî pê nayîne hûn çawa bawerî pê tînin? Ka tiştek li cem we heye îsbatek tiştek hûn ji me re bidin xuyakirin ku rast e pêxember e. Tiştek nêv lapê we de heye? قال الملأ الذين استكبروا قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا. للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه. Wa feqîra gote ku em tişta Salih dibêje em pê bawer in. Çi tişta pê dibêje em bawer in bi wî û pêxemberiya wî û Xwedayê wî. Û ne hewce ji me re tiştekî bînî. Ew tişta dibêje em pê bawer in ku ji cem Xweda ye. قالوا قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. Rabû wî miletî gote wa, Got em bawerî ne bi we tînin û ne bi Xwedayê we tînin û ne bi pêxemberiya Salih tînin û qeherî çûn. Qeherî dev ji we berdan û çûn. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. Û dijminatî vêca dest pê kir di navbera wî miletî de yê serok yê têr û va kesê bindest de. Rojekî ji roja ew milet hatine cem Salih. Gotine Salih ku em dixwazin welê em û te Her yekî ji me hêviyekê ji Xwedayê xwe bike, em ê mêzin ke hêviya kî wê pêk were. Rojeke wa hebû weke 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 eydekî bû, eyd bû ya wî miletî bû. Diço nêv çiya de kevireke gelekî mezin hebû. Di nêv wa çiya de newalekî ji wa de kevirekî gelekî mezin hebû. Diçûn cem wî kevirî û vêja pezê xwe şer jê dikirin û çêlekê xwe şer jê dikirin û tiştê xwe şer jê dikirin dixistin qurban ji xwedayê xwe re, ji wa ji wa ji wa ji wa ji wa kevira re. Ew ê ku dibêjin ev xwedayê me ne. Ji wa senema re. Gotinê de got ku tu tu bêjê erê em dixwazin pêş vî miletî ve herin li wir bisekin her yekî ji me bila duayê xwe û Û hêviyê xwe ji Xwedê bike, her yekî ji Xwedayê xwe bike. Em ê mêzên ka ya kî wê bigihê dawî, ka ya kî wê bigihê talî, ka Xwedayê kî wê hêviya wî kesî pêk bîne. Rebbê Alemê wehî ji Salih re rê kir ku here. Rabû Salih eleyhîsselam got ez ê werim. Bû sibha wê eydê û milet hemû derketiye. Ti kes nemaye mal de, kiçik û mezin û jin û mêr û xitiyar û yê dayîne qolîka xwe jî ti kes nehiştin. Ew milet tev de çûye wê eydê weke eydê me yê Newroz in. Wexta ku bajar derdiketin û derî digirtin û hole hole. Derdiketin, hemû derketin çûne wê dê. Rabû gotinê de got ka hêviyê xwe gote wa got yanî gotinê de got got em ê tiştekî ji te re bêjin ka ji xwedayê xwe bipirse wê karibe ji te re çêke. Gote wa çi ye? Got vî kevirê mezin dibînî? Gotine Seyidna Salih. Got vî kevirê mezin dibînî? Got em dixwazin tu bêjî xwedayê xwe bila devehekî, deve, cemel, naqa, ibil. Got bila deveheke zarok zikê wê de bê deheyvî bê. Zaroka wê zikê wê de bê yanî du canî yanî bi hemil. Deheyvî bê emrê wê zarokê ji me re ji zikê vî kevirî derxe. Salih got ewa ku hûn ê çi çi ji Xwedayê xwe dua bikin. Got min vêje ewa got vêje em ê bêjin eva Xwedayê xwe ji ber ku devahate dernekevê. Çi pîs in. Gotinê got bêje Xwedayê xwe bila devehekî ji me re ji nêva kevra derxê. Mezin bê û zarok zika de bê û deh heyvî bê. Û ew wê çi bikin? Wê bêjine Xwedayê xwe deveha Salih dernexe. Salih got bila. Dua kir. Pêş xelkê ve xelk hemû lê dimêzênin. Hemû dimêzên kay çi çêbê. Kesî ku bawerî pê anîn jî ew ê belengaz û bindest ew jî tirsin. Tirsin dibêjin ev tişt çê nabê. Bêjin ev tişt zehmet çêbibê û ditirsin jî. Û ha ji xwe neman û nedîtin ew kevir heja û heja û erd bin wa de picekî heja û kevir heja û ew kevir bûbû. 800. Devehek ji zikê wî kevirî derket. Mezinî, bilindî, xweşik. Tu devehê wilo xweşik di wî wextî de, di wî çaxî de nedîtibû. Deveheke gelkî mezin bû. Derket. Xelk maye sekinî û xelk maye behitî lê dimêzên dijin av çi deve ew ji kur derketiye. Û hêdîka û deve meşî û lê dimêzand. Lê dimêzand nedizanîn çi çêbû. Ard heja û kevir her bijekî derekî de çû. Bijiqî. Weke tu kulmek nok li kevirkî bidî. Her qetekî bi derekî de çû. Inna mursilun naqati fitneten lehum fartaqibhum fartaqibhum wastabir. Rabû Salih gote wa ku mêzîn ku ev deveha Xwedê ye, ku ev deveha Xwedayê min e, Naqatullah, ku nebê hûn nêzîk bibin. Nebê hûn destê xwe bidinê de. Nebê hûn tehdayîkî lê bikin. Ku xwe Rebbê wê û Rebbê min wê li we werê xezebekî, hûn poşman bibin roja hûn Xwedê dayîn. Dest nedinê de. Gotewa ku cihê bivê wê bixwe. Di kîja qurçikê re herê, di kîja ziyanê re herê, di kîja buxçî re herê, tişta bivê wê bixwe. Nîzîk jî nebin. Hadihi naqetullah, naqetullahi lekum ayeh, fedheruha, fedheruha te'kul fî ardillah. Ew milet mecbûr in piya guhê xwe bidine Salih. Ne bi kêfa wa ye. Mecbûr in guhê xwe bidinê de. Ji ber ku tişteke tişteke bi çavê xwe dibînin. Deveyeke ji nêvî kevirî derket. Tirsan. Erê baweriyê pê naynin lê mecbûr in guh jî bidinê de. Ji ber ne tişteke normal bû, ne tişteke tebîî bû ev tişta ku çêbûyî. Gotinê ku ji ber avê em çi bikin? Gote wa ku ji ber ava wê ku rojek ji were we ku dê bivê hûn ê avê vexwin, dewlikê xwe û tiştê xwe û bîşonê xwe û dembolê xwe û tiştê xwe hemû we têr av bikin carê rojek ji wê re ye. Roja wê hûn çênabê herin avê vexwin. Çênabê hûn nêzîkî avê bibin û va çema û bîra avê û cihê ku av jê tê. Hinga Xuda gotî Salih here, here wî wê eydê gotî de go ez ê belakî ji wan re rêkim, ez ê fitnekî ji wan re rêkim. Weke têstekî ye, weke îxtîbarekî ye. Gomana wa xwestiye, xem nake. Here. Vêca ev devaha ha weke fitnekî bû, weke belakî bû bi serî wî miletî de hat. Poşman bûn ku gotinê de tişteke wilo bike. Gote wa go ji ber ava wê rojek hûn in û rojek ew in. Rabû gotinê de go ê roja ku ya wê bê û em têhên bibin em çi bikin? Gotinê go şîrê vexwin. Go şîrê vexwin. We çiqas divê şîrê vexwin. Go lê ema kêr nayê hûn avê vexwin. Hadihi naqetullahi leha şirb we lekum şirbu yewmin me'lûm. Inna mursilun naqati fitneten lehum fartaqibhum wastabir. Û ew deve zarok jî zika de ye. Di heyvî deve wexta hemil dibê, ducanî pê re çêdibê, 13 heta 14 heyva dimînê. 13 heta 14 heyva dimînê zarok di zika de, nûka tê ji derve. Ev niha di heyvî ye. Roj çon û roj hatin û sêra wê devehê dikin û newêrê nêzîk jî bibin û ka Salih çi ji wan re gotiye û lê dikin. Aciz in bes tiştek ji destê wan nayê. Mezinê wî miletî yek jê navî wî Salif bû û yek jê navî wî Zuab bû. Ev du serokê wî miletî bûn, Salif û Zuab. Û roj borî Salih aleyhisselam gelekî ditirsa ku ev milet. Tehdayîkî li vê devehê bikin û Xwedê li wa werê xezebê. Ditirsa, gelekî ditirsa û her wextî digote wa nêzîkê wê nebin û haş xwe hebin, xwe ji bîra nekin, zarokên nû jî çêdibûn digotina wa haş xwe hebin û lê. Rojekî Xweda anî xewna Salih. Gotî de ku wê yek ji vî miletî zarokekî nû wê çêbibe, wê vê devehê bikuje. Û gote Salih ku zarokek e, pora wî zer e, çavê wî şîn in û spî ye, yanî ew xewlê spîçokî ye. Salih çû cem wî miletî gote wa ku Xwedayê min dibêje wê zarokek ji vî miletî çêbibe, rengê wî wilê ye wilê ye wilê. Ew milet jî ditirsê, newêrin. Ditirsin ji ber ku ne tiştek tebîî dîtine yanî ew deveh ji nêva kevre derket mecbûr in. Bawerî ji binî pê neanîn. Piştî ku ev tişt çêbûyî jî bawerî ji binî pê neanîn. Bes man ser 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 kufra xwe, man ser şirkê hevala ji Xwedê re çêdikin. Bes ditirsin jî. Yanî ji alîkî ve zanin tiştek ne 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 normal e jî ne tebîî ye. Rabû wî miletî çi dikir? Ew jî ditirsan çi zaroka ji wî miletî re çêbûba. Pora wî zer û çavê wî şîn û rengê wî gulê spî dikuştin. Wî miletî zarokê xwe dikuşt. Heta rojekî kurek ji wî serokê wa re çêbû, navê wî Salif bû. Zarokek jê re çêbû, pora wî zer bû, çavê wî şîn bû û rengê wî spî bû. Yanî beşera wî spî bû. Nekuşt. Xelka digot çima tu nakuje? Got yê nêzîk bibe ez ê her du lingî bişkînim. Ku ez kurê xwe nakujim. Ser xatirê devehekî. Ku ez kurê xwe nakujim dûr herim. Xwedê yê nêzîk bibe ka ez ê çê lê bikim. Ew kurik mezin bû di nêv wa de. Mezin bû û xelkê yanî aciz bûn. Digot çima me kurê xwe kuştin û vî kurê xwe nekuşt. Kurê Salif navê wî Qîdar bû. Qîdar. Îcar rojekî ji rojan mezin bûne, rûniştine û qedehê lê didin û kihûlê divexwin xemr. Û yekî ji wan xwest av û wê wê meşrûbê, wê kihûlê tevlî hev bike, yekî bakiriyê got kêr nayê got îro roja deve heye. Got em nikarin avê bînin ji vî çemî ji ber îro roja deve heye kêr nayê. Rabû ew qîdar rabû ku ev çi ye û ev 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 ev. Heyata me û tiştê me û jiyana me hemû bi vê devehê ve hatiye girêdan û çênabe wilê û divê em tiştekî bikin. Û geleka ji wan jî gotî ku erê wela rast e. Ku ya dilê firek av em dixwazin vexwin em nikarin ji ber vê devehê vexwin. Û piço piço milet dengê wa dike çi dibêjin. Ew serokê wî miletî me got Salif heye û yek Zuab e. Ne, Salif bavê Qîdar e û Zuab heye. Ew Zuab vêca pîreka wî, jina wî, piştî pê bihîstî, rabû got heçiya vê devehê bikujê, got ez ê keça xwe bidimê de û ez ê gelek pera jî bidimê de. Û keyfa a mileta hat. Wêl wêlka wî ya kî wê devehê vêca bikujê. Rabû ewî Qîdarî kurê Salif hevalê xwe yê ku destgirtiya wî dikirîn yê ku digotin a ger bira ev ev deve hem bikujin xwe dane hev û got em ê vê devehê bikujin. Rabû ew Qîdar çû derî derî yê wî miletî deriyê wa xist. Derî derî deriyê wa xist got meyzênin got ez ê vê devehê bikujim. Hinka gotî baş û hinek tirsan lê Ew milet tev de pê hisa, gote hemûka, ku ez ê herim vê deveha ha bikujim. Û çon nêzîkî devehê bûn, gote hevalekî xwe ku here, here, here bikuje. Hevalê wî ço tirs kete dila de ji nîvê rê vegere. Yê duê ço, yê sêyê ço, yê çarê ço. Heft ji wa çon newêrîn. Ditirsand vegeran. Ma Qîdar û hevalekî wî. Rabû her du çûn. Got hevalê xwe got tu tîrkevanekî bavêje li lingê wê bide û ez ê jê kim. Tîrkevan avêt li lingê wê da û teveh gulê. ket û ewî jî raşte şûrê xwe û lingê jê kir û lingê dî da û lê da û di vir re lê da û di vir re lê da derbê kuştinê lê didin. Dengekî wilê dengekî wilê bilind ji wê devehê derket. Şûr lê dikevin. Zaroka wê çêbû bû, zaroka wê jî pê re pê re diçêra li wê dirê. Rabû zaroka wê jî piştî dengê ciya xwe kirî bûyî bûyî çiyayê de baz da ço. Bûyî çiyayê de baz da û evê dî şûra li li zikê wê devehê didin. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم. Xelk ço ço pey Salih lê digeran. Lê di Salih, Salih çi ye? Got deveh kuştin. Hûn çi dibêjin got deveh kuştin. Got estexfirullah elazîm. Got Xwedê wa werê xezebê. Got bigihina zaroka wê, zaroka wê nekujin, belkî Xwedê li me werê mexfîretê, belkî Xwedê me efû bike. Û Salih û Bazîn û her kes çûn Bazîn dîtin ew ê dî wê pey wê zarokê jî ketine û wê di wî çiyayê de ew zarok jî kuştine. Deveh jî kuştin û zaroka wê jî kuştin. Ji Xwedê netirsan, guhê xwe nedane Salih çi tişta ku ji wa re dît gotî û çîroka Ad ne gelkî dûrî wa ye û çavê xwe dîtin deveh çawa ji nîv wa kevira derdikevê. Ew neh kes bûne. Sebebê xezebekê bi serê vî miletî de werê. Salih giriya. Girî. Gota wa go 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 wê xezebek bi serê we de werê. Rabû û ew ê dî ji xwe re tiqtiqa kenê wa ye û ew de vehşer jî kirin û goştê wê jî xwarin. Xistine xistine firavîn ji xwe re xistine şîv. Û lev gerandin û tiqtiqa kenê we got ava tiştek çênebû yanî çi çêbû. Deve deveha we bi serê 20 sala ye zanê hûn têr av venaxwin têr nan naxwin. فنادوا صاحبهم فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. Rabû ew milet hatin welê Salih dane hev hemû sekinîn. Gotin Salih got, Ka te digot wê wawerê xezebê? Ka? Va tiştek çênebû. Ka bila Xwedayê te xezebê bînê? فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح يا صالح ائتنا بما تعدنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. Gotewa Salih. Got sê roja tinê hûn ê di malê xwe de razin jê pê de hûn ê tev de bimirin. Û sê roja tinê. Got têr razin ji xwe re û keyfê bikin di malê xwe de û xweşiyê bikin di malê xwe de sê roj tinê ciyana we maye. Got piştî sê rojê dî got yek ji we namînê sax. تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب. Xelk tirsa, kezebqetandî bûn. Ew ê di ji xwe tixtixa kenê wa bû. Gav xwe rifî ev çi dibêje. Û Salih çû. Sê roj in wê bijimêrin, roja dijimêrin, bi saeta dijimêrin. Ev ê ha rûniştin piçkî yanî tirs heye û nîne. Gotine hev got ka em ê Salih bikujin. Got em ê Salih bikujin. Yekî ji wa got got em herin bikujin got miletê wî jî heye. Ma ne ew jî ji wa ye. Got vê carê bibe şer navbera me û wa de. Gotin got nû. Got em ê xapekî bikin. Got em ê îro êvarê roja ewilehê. Got em ê îro êvarî em her neh. Em ê ji bajêr derkevin em ê xatirê xwe bixwazin. Em ê bêjin em ê herin derekî. Îşê me heye. Û bi şev wexta ev milet vêca razê em ê vegerin û em ê herin Salih bikujin. Tu kes ne zanê me kuştiye û ne tiştek. Got em ê wî jî bikujin û em ê ehlê wî jî bikujin. Pîroka wî û kî li dorê. Got em ê hemû ka bikujin. Got em yekî ji ehlê mala wî nahêlin. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. Ew nizanin vêca erê ew xapa dikin, ê vêca Xwedê jî xapeke ji wan westir hazir kiriye. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. Rêya xwe girtin bû êvar û xatirê we û mirç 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 xatirê xwe jev xwestin û şixulekî îşekî me heye û em ê derkevin û derketin. Bû nîvê şevê xelk razaye û rêya xwe girtin û vegeran. Vegeran hatin wê herne kûtê û her mala Salih. Salih û pîreka xwe ne, wek em ê van nêwa hebin kesek hebin. Gihane nêzîkî derî neh melaiket li hêviya wan in. Hazir in herkî kevireke desta de ye, kurm û hey kurm. Her yekî kevirekî li nîva serê wadan xistine piç piç. Xistine piç piç kela xwe avêtine wê dê. Û Salih ji ilmî jî neraza ye. Roja ewil wilê rûyê wa zer bû. Dîtin tiştek tiştek heye bes wilê nîva tirs bûn. Niha sibaha ku şiyar bûyîn ya duê dîtin rûyê wa vêca sor dibe. Wilê li rûyê wî miletî tev de sor dibe. Û dîtin em nehê ha jî li derê xaniyê Salih mirîne. Gotin ku Salih kuştiye û Salih got ne min kuştine, xwe dane hev lev bidin jî bes. Tirs dilê wa de ye rûyê milet tev de rûyê wa wile sor bûye. Weke nanekî wile nîvşewitî bûye wile sor bûbû. Tirsan kezeb qetandî bûn. Sibeh roja sê ye. Bû roja dî. Bo sibha dî rûyê wa tev de reş bû û ew milet te digot qey te dirahiştiya taniyê û neftê û te rûyê wa vedaye. Tev de reş bûbûn. Yek jî ji çavê spî pêvitir xuya nedikir û dirana. Zanîn wê xezebek bi serê wa de were û tirs heye. Bû nîvê şevê heta berê sibehê. Rebbil Alemîn gote Salih û yê ku bawerî pê anî ku hûn ji vir derkevin herên wî çiyayê ha. Ku herên wî çiyayê ha. Û bû berê sibehê di nêv cihê xwe de razayîne hinek û hinek jê hêj tirsa newêrîne razin. Nêv cihê xwe de rûniştîne bes newêrin razin. Ji ber ku roja sê ye ditirsin. Û birûskekê ji ezmana berq, saîqa, li wa da. Nema karîn ji nêv cihê xwe jî derkevin. Û erd heja, û erd heja, û erd heja û xwe anî ser wa de ketin. Û birûskekî ji vir ve li wa da û yekî ji vir ve li wa da. Şewitandin. Yekî nekarî ji nêv cihê xwe jî rabe şipiya jî. Ji êşê dilê wa ji kelaxê wa hatine kişandin. Rihê wa ji wa cesedê wa ji wa bedenê wa hatine kişandin. Êşa wê dîtin. Ne zarokek, ne xitiyarek, ne xortek, ti kes ji wan nefilitî. Tev de mirin. Yek jî nema sax. فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام. Bû sibha dî, bû berê sibehê, Xuda gote Salih gote bî herin miletê xwe mêzîn. Hatin dîtin erê çi vî miletî hatiye. Tev de şewitîne. Tev de şewitîne. Hemû mirine. Yekî sax di nêv wa de nemaye. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Mêzên. Xuda çiqas ni'em dabûne we, ni'met dabûne we, welatê we xweş bû, siheta we xweş bû, bilind bûn, girgêre bûn, çiya xanî çiya de çêdikirin, xweşî dabû we, çi ji we dihate xwestin? Çi ji we dihate xwestin? Bes bêjin Xuda ke ev kevirê hat tişkî ji me re nakin. Kevirek e, tu çê lê dikî? Ne diştexilê, ne dixwê, ne divexwê, ne tiştkî dikî. Tu çê dibêjî evî ev evî ez çêkirime. Ev ev Xudayê me ye. Ew qa nîmet Xudê bi wa re anîbû, dilê wa hişk bû. Dilê wa hişk bû. Û ew neh bûne sebeb Ku Xwedê li wî miletî tev de hate xezebê, tev de. Ji ber ku wî miletî destgirtiya wa kir. Yek nerabû û di rûyê wa de nesekinî ku wê devehê nekujin. Erê ne wa kuşt, bes Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çi lenetek li ser vî miletî de hat ji ber ku dûrê Xwedayê xwe ketin. Ji ber ku biya pêxemberê Xwedê nekirin, dijminatiya pêxemberê Xwedê dikirin. Weke qewmê miletê Ad û yê yê Seydina Nûh aleyhim selam cemî'an. Hemû jî ev ê têr têre dihatin digot ha kî dikarê me? Kî dikarê me? Wa dişewitî. Wa dipiritî. Kî dikarê me? Dijminatiya Xwedê neha wan tê. Bira mirov carê haj gotinê xwe hebê mirov çi dibêjê. Gotinekî wa tev dihate xezebê. Piştî vê ji sala hatî nêv wa wa kelaxa dimeşî bi wa re ştexilî. Bi wa kelaxa re ştexilî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî piştî ku şerê Bedir çêbûyî û mirî çû nêv wa de sekinî bi wa re ştexilî. Go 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 ew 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 soza min ji we re digotî we dît we dît. Omer bin Xettab Xwedê jê razî bê got gotiye te got ya Resûlallah got ma dengê te dikin got e got ji te çêtir dengê min dikin. Salih jî aleyhisselam çû nêv wa de. Gota wa got ma min şîret nekirê ma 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 min ji we re nedigot lê hûn hi şîretê nakin. Emêzên we çanî serê xwe. Ya qewmî leqed eblagtukum risalete Rabbî leqed eblagtukum risalete Rabbî we nesahtu lekum welakin welakin la tuhibbûnen nasihîn. Vêca ew cihê ku ev tişt çê bûyî dereke mel'ûn e, lenet lê hatiye heta roja qiyametê. Wexta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di şerê Tebûkê de cêşê misilmana hingî çon û herin rabine Romê, gihane nêzîkî Tebûkê gihane wê dirê. Rabû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nîşa nîşa wa sehabeyê xwe kir got ehed vî çiyayê ha de der cihê xezebê ye. Vêca wa sehabiya xwarina xwe û ava xwe û tiştê xwe û hevîrê xwe û xwarina xwe ji wê avê çêkiribûn, ji ava wa bîra çêkiribûn. Ya ku wê devehê jê divexwarî wexta ku şer çêbûyî Yanî wexta ku çûyîn deveh kuştîn, deveh av divexwar, av ji bîrê divexwar. Bere lê dan got ev bîra haşî bû. Û vêca piştî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bihîstî ino wî miletî, yanî hevalê wî û eshabê wî ji ava wê bîrê xwarina xwe û hevîrê xwe tiştê xwe çêkirine got ewa got got çê nabê hûn bixwin. Got bidine dewarê xwe birjîn hûn çê lê bikin bikin bes ker nayê hûn bixwin. Got ev der dereke Mel'ûn e ku zû carê ji vir derkevin ji kongehane vê dê. Di vî wextî de min hat bînin xelk diçê wê dirê xistine dereke siyahî û sera lê didin û sûreta li wê dê digirin. Dereke ez ez ditirsim herime wê dê bi rastî yanî ne gelekî ew e. Ev sûretên ha ku ez ê ji we re derxim ev ew medain salih di vî wextî de ne niha. Di vî wextî de rengê wê çawa ye? Ev vîdyoke heqîqî ye ji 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 wê Medain Salih yanî ji wa bajarê ku ev çîroka me tê de çêbûyî. Miletê Ad mirin, kurmamê wa Semûd jî tev de. Xwedayê mezin li wa hate helakê. Dûvre Salih rêya xwe girt û çû Filistînê. Çû Filistînê wextekî li wê dirê ma û ji wê dirkê vêca çû heca xwe jî kir. Gelo miletê Semûd hemû mirin di wê xezebê de an no? Yanî ti kes ji wan nefilitî? Belê, yek hebû. Ewî bes dêna xwe daye di roja ewil rûyê milet zer bû, rêya xwe girt û ji wir derket tirsa. Îman bi Salih neaniye. Ne mu'min e. Ne ti baweriya wî bi Xwedayê Salih nîne bi Salih. Bes tirs di la de heye. Rabû ji wê dirê tev de baz da. Çû ku dê? Çû Mekkehê. Çû xwe bi Ke'bê ve daliqand. Çû xwe wile li wê dê rûnişt ku li vê dirkê vêca piştî şolê heyvekî ji rûniştina wî çêbû gova zê herim ku tiştek çêbû va niha çêbû bû. Ew bes ji tixûbê Herem Mekkî derbas bû brûskek hat ji banî ve got req û li wî jî ket kuşt. Hiştibû. Îhtîramen ji Ke'bê re Rebbil Alemîn ew hiştibû. Hema derket lê ket û kuşt. Roj borî sedê sala ketine wê navê de. Heta ku milet nêdî hatin, hineka hê li ser îmana xwe bûn, heta gihane wextekî ti kesî hêdî îman bi Xwedê dîsa nedanî. Nema îman anî. Belkî dora hezar salî derbas bû, 500 salî, 1000 salî derbas bû, xelkê nema dîsa îman bi Xwedê anî û dîsa ji xwe re kevir çêdikirin û ew kevir dixistine di malê xwe de û jê diçone mêj dikirin û digotinê de xwe da kavê û kavê û kavê û dîsa vegeran baweriyê bi wa kevire dikin. Xwedayê me pêxemberek bi ser wan derê kir. Ew pêxember welê navdar e. Pêxemberek e Xelîlullah û ew pêxember em navê wî jî di mêjê xwe de niha misilman em dibêjin. Çi cara wexta ku em diçin teşehhudê em navê wî jî dibêjin. Hêviya xeleka nû bin, em ê mezên çîroka vî pêxemberê nû çi ye û Selamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Hum xeyru men xeleqel îlahu we men bara kanu qewamîsel hîdayetî lil wera kem kane fî enbaihim min ibretin linnasi ma kanet hadîthan yuftera. Men ewsalu kutubes semai ilel beşer meş-şemsu min nurin nubuvveti mel qamar feqifu ala atharihim ve zinu biha a'malakum vestelhimu minha'l ibar. Hum enbiyaullahi vel qewmul kiram vettabi'une lehum hudu subules selam salawatu rabbil alemine aleyhim ve selamuhu ta'dad men salla ve.